تخرجكم بل نراها انخراطكم في مشروع التعايش السلمي رسميا. Pêkvejiyan û aştî dirûşmên xuleka Rêkxirawa Cîhanî ya Mafê Mirovî bû li Dihokê û tê de dîtin û boçûnên cuda hatin nêzîkkirin û berhevkirin bo qonaxa piştî rizgarkirina bajêrê Neynewa ku demeke bi germî behs li rizgarkirina wî bajêrî dihête kirin. في محافظة نينوى. حقيقة نحتاج بعد تحرير نينوى إلى Bi rastî em pêdivî hindê ne ku piştî bajêrê Mûsil tête rizgarkirin. Em kar bikin ji bo pêkvejiyanê û giyanê lêborînê. Piştî ku desthilata melekî li Iraqê şikestin înay, şer berdewam in û kartêkirin giştî li xelkê me dibît. وقضاء على النسيج الاجتماعي لهذا البلد وتدبير في نينوى نعيد بناء فكر الإنسان. Hiç feqaret esasî bûn feqarayekî ew bû ku li çi keyn berî rizgarkirina Mûsil û feqara dê jî ew bû çi bikeyn wextê rizgarkirinê de li çawa tiştî karîsa hatina lacea naziha keyn ya siyê jî ew bû piştî rizgarkirina Mûsil ku di bername çi bîtin ev dam û dezgayet mîrî û gel ehzabê siyasî û piya maqîl û we zanayet îslamî û mesîhî û yezîdî. Serokê Encûmenê Parêzgeha Neynewa jî dibêje wê di mawê van du mehan de biryareka eklayker ji bo rizgarkirina bajarê Neynewa bihête dan û amaje jî bo wan hêzan kir yên ku dê pişikdariyê di rizgarkirina bajarê Neynewa de kin. جماهيري في محافظة نينوى. طبعا ew hêzên ku dê beşdar bin wazih e hevpeymana nêvdewletî ye bi hemû şêweya û her wisa cêşa Iraqê ye û her wisa pêşmerge dê ruqeka coğrafiya berfireh girîtin û her wisa jî heşdeka heya eşaîrî ya xelkê eşaîrê Erebê di Mûsilê ne ew jî dê beşdariyê kin û her wisa şurta mehellî. Pitir ji du salan e bajêrê Neynewa di destên çekdarên DAIŞê de ye û di niha de zêdetirîn gotin li ser rizgarkirina wî bajêrî dihêne kirin û hind berhevî jî di astên cuda de bo piştî rizgarkirinê dihêne kirin. Lê çavdêr dibêjin nakokiyên siyasî li ser astê bilind hêşta weke pêwîst ji bo rizgarkirina wî bajêrî bi dawî nehatîne. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.